Rêz silav Xuda bî xoştevî ev em hînê wan yeka dî şwanê pola 12 zanistî geştinek ev ripane heya Xwedê dil ser hawkêşeya lê keftê wê neya ronkirina nexşeya axivîn digel hindek rahênanêt kertê duwê işbeşê siyê. Li vêrê qutabî xoştevî eger em bêne ser hawkêşeya lê keftê wê neya ronkirina nexşey. Li vêrê me sê xalê tên heta em şên hawkêşeya lê keftê bîne der ya yekê em bêjîn me êfeka hey. Em dê bi xwe xalekê x1 y1 li ser dest nîşan kein. Xala duwê me larî divêt ku larî dibîte dataşirawa êkê m yeksan e pê fetha of x. Anku dataşirawa nexşeyê di xala lêkeftî de dibîte larê lêkeftê wênê ronkirina nexşeyê di wê xala lêkeftî de. Xala siyê divêt em hawkêşa rastehêlê y jê biçin y êkê yeksan e bi larî x jê biçin x yekê bikar bînîn. Her du xalê têkê lariyê digel xala x1 y em keynet hawkêşa rastehêlê de da bi me hawkêşa lêkeftê wênê ronkirina nexşeyê bi derkevît. Em bîne ser hindek nimûna li ser babetê me hawkêşa lêkeftê wênê ronkirina nexşeyê. Eger me hebîtin nimûne, hawkêşeya lêkeftê wênê ronkirina nexşeyê li xala diyarkirî bû me bîne derê. Nimûna yekê me hebîtin eger f of x x tuwan du komî yek bîtin û xala me du bi pênc bîtin. F of x a me yeksamî bi çendê? F of x yeksamî tu bi x tuwan du komkirinî yekê û xala me jî me gotî du bi pênc bîtin. Li vêrê me got em pêdivî biçîne xalekê ew jî x1 y1 me ya hey. Eva henê dibîte x1 y1 û em pêdivî bi çi dîne me larî jî divêt lariyê dê ça îne derê me gotî larê lêkeftê wênê rûnkirina nexşê di xala lêkeftî de dibîte data şirawa êkê ya nexşê wê xala lêkeftî de. Li vêr em bîn vê data şirawa kê dibîte fetha of x yeksane bi çend data şirawa vê çend e 2x e. Kewate larê min dibîte çend dibîte ê fetha of du we yeksane du lêkdanî bihayê eksa min çend e diînim keme dvêrê de du we dibîte du lêkdanî du kewate çar. Ilvêrê eger min çi hebîte me got eger larê min çar bîtin û xala min jî çend bîtin du pênc ya daye min diînim hawkêşeya Raste hêlê bikarînim dibîte çi y jê biçin y ya êkê yeksane pilarî x jê biçin x a êkê li vêrê y jê biçin 5 yeksane pilarî çende çar e x jê biçin x a min çende du e. Ev ê çarê daxilî nav kewanê bikên dibîte y jê biçin 5 yeksan e. Çar lêkdanî x dibite 4x. Jê birîn du lêkdanî çar jî dibite heşt. Eger em vê pêncê jî beyne rexê dî dibite y yeksan e çend? 4x jê birînî ev e salib heşt e komkirin gel pênca dibite çend dibite salib sê û ev e dibite hawkêşeya lêkeftî bo me bi şêweyê dê derkevît. Em bîne ser numûna duê eger me hebîtê f of x yeksan bîtin parengê du cayê x jê biçin yek û xala me jî pênc du bîtin. Li vêrê me got numûna duê me hebîtê f of x yeksan bîtin parengê du cayê x jê biçin yekê û xala me jî pênc du bîtin. Li vêrê dîsa eger em bêjin Xaleka da me em bijîn xala me x1 y1 e û feka da me em ji vê f henê bixwe dataşrawa nexşey wergirin da bi me larî bi derkevîtin bêjîn f fetha of x yeksan e. Dataşrawa rengî me got bû berînoke dê du lêkdanê rengî bixwe ête xarê û li serî jî dê dataşrawa bin rengî wergirin. Dataşrawa di bin rengî çi tişt e? Dataşrawa x'ê êk e ya salib êk jî sifir e kewate ev a henê dê bo me bîte çi? Dê bîte dataşrawa nexşê. Piştî hingê eger em bên xala xwe wergirîn bihayê x'ê çend e bînim kêne cihê wê de da bo me larî bi derkevîtin. Li vêrê dê bîte m yeksan e bi f fetha of çend bihayê x'ê çend e? Pênc e. We yeksan e. Êk li ser du lêkdanî bihayê eksê me gotî pênc e jê birinî çend êk. Paşînkî eger em bên evê pejmêrîn li vêrê sehmekî çêkên. Bêjîn larê me dê bîte çi? Êk li ser. Dû lêkdanê. Pênc jê biçin êk dê bîte çend regê çarê. Regê çarê jî em zanê çend e duwe dê bîte êm yeksane. Ev êk li ser dû lêkdanî dû dê bîte çend. Ev e bo me larê çend derket êk li ser çarê derket. Piştî em bên xala xwe jî digel bi bînîn dibêjin xala me jî pênc bi duwe. Dînin kêne taw kêşeya rasta hêlê da bêjin way jê biçin wa êkê yeksane pilarê x jê biçin x a êkê. Elvêrê way jê biçin waya me çend e duwe. Yeksane pilarê min jî êk li ser çare و x jê biçin çend? Pênc. Baya x'ê jî pênc e. Li vê eger em bên eva henê lêkdanî vê bikin û lêkdanî vê jî bikin anku em vê hosa lêkdan bikin û eva jêrê jî lêkdanî van her du ka bikin. Dê bo me li vê eger ez bêm timam bikem ji ber cihî de têra me biketin. Eva henê me gotî çar lêkdanî way dê li vêrî bîte çar way. Her wisa em bên çar lêkdanî salib du dê bîte salib heşt. Ev henê jî êk lêkdanî eksê dê bîte êk yeksan e. Dê bîte êk lêkdanî eksê her eks duwekî xwe derkevît jê birinî çend? Pênc. Eger em bên hawkêşê li ser şêwê giştî çêkeyn evan hedoka beyne rexedî dê bîte muceb x wekî xwe te xwarê û jêbirin pênc jî dê wekî xwe te xwarê. Evê çar y beyne rexedî bite jêbirinî çar y sa li peştê jî beyne rexedî dê bîte muceb heşt y yeksan e biçe ev sıfır. Dîv da dê bîte x jêbirinî çar y و heşta pênc jê biçend dê min delwêrê çê dê bîte muceb sê y yeksan e biçend ev e encamê evê bo me li ser şêwê giştî bo me derket hawkêşeya lêkeftê nexşê. Em bîne ser nimûnasiyê. Nimûnasiyê dibêjin me hawkêşeya lêkeftê wênê rûnkirina nexşeya f of x yeksan e bi neh jê biçin x tuan du il xala il x yeksan e bi du bo me bîne derê. Il vêrê nexşa me f of x yeksan e bi neh jê biçin x tuan du ya da me û bi tenê bihayê x yekê da me çend e? Du e. Il vêrê em bihayê y jî bîne derê çunkî bes x ya da me heke pisyar bişêwey hat. El vêrê madem x du da me ez diînim ewê duê kem e di vêrê de dibîte f of du yeksan e neh jê biçin du tuan du çend e dibîte çar. Me got dê dê duê keyn e di vêrê de dê tuan du keyn du tuan du dibîte çend dibîte çar. Kewate f of du bû min çi derket? Yeksan e neh jê biçin pênc dibîte çend neh jê biçin çar efan dibîte Pênc. Li vêrê bihayê x'ê du e, bihayê y'ê çend derket? Y yeksan e pênc e, ke wete xalek bo min derket çend e? X du e, y pênc e, ev e xala x wen, y wen ev vî şêweyî bo me derket. Dîv da em bên em pê tivî pilariyê ne jî, larî jî dibîte data şirawa êkê ya nexşê di xala li keftî de, dê bêjin ê fethe of x. Yeksan e bi neh jê biçin du x x son du efwan dê bîte salib du x ev e data şirawa nexşê jî neh dê bîte sifir jê birin dê wekî xwe ête xwarê x son du data şirawê dibîte çend du x. Li vêrê bihayê x'ê bînîn bikeyne cihê x'ê de dew bi me larî bi derkevîtin dê bo me m çi derkevîtin? Yeksane ê fethe of du و yeksane duê bikeyne di vêrê de lêkdanî salib duê dî bite salib du lêkdanî du و yeksane bi salib çar derket. El vêrê eger em bên bêjin larê me çend derket salib çar derket. Û me xalek jî ka hey bayê eksê du e û waya wê çend e? Pênc he bînin vê bikeyne tawkêşeya rastehêlê de way jê biçin wa êkê yeksan e pilarî x jê biçin x e êkê bînin her tiştekî dayne cihê wê dê bîte way jê biçin. Çende pênc e yeksan e. E pilarî çende salib çar e. X jê biçin X a yekê dibite X jê biçin. Dû. Dîv da lêkdan keyn, çarê lêkdan ke, dîv te y jê birinî 5 yeksan e. Salib 4 x kom kirinî salib lêkdan salib dîv te muceb 4 lêkdanî du jî dê bîte 8 kewate y min yeksan e salib 4 x eger salib 5 jî be merexî dî dê bîte kom kirinî 8 kom kirinî 5 Dê encam derkevît 13 Eva bo me hawkêşeya lêkeftê wênê rûnkirina nexşey derket wa yeksan e salib 4 x komkirinî 13. Em bîne nimûna çarê qutabê xweştivîl. Vêrê nimûna çarê pîçekî ya ciyawaz e, ciyawaztir e ji nimûnêt borî. Boçî çinkî li vêrê xal nedame û bihayê x'ê bi tenê jî nedaye me em bişeyîn bi xwe bihayê yê pê bîne derê. Kewate li vêrê lazim tiştekê diyê daye me em bi xwe bişeyîn bihayê x'ê y an ku xalê bîne derê û lariyê da bişeyîn hawkêşeya lêkeftî bi xwe bîne derê. Li vêrê pisyar bişte me hawkêşeya lêkeftî wênê rûnkirina nexşeya f of x yeksan e êk li ser regê x'ê bîne der heke ya terîb bît bû rastehêla x komkirinî du y jê birnî şeş yeksan ev sifir. Kewate li vêrê ev terîb bona henê digel rastehêla x komkirinî du y jê biçin şeş dê mifay jê wergirîn da bişên bihayet x'ê bi xwe bîne derê. Li vêrê me got f of x a me yeksan e bi êk li ser regê x'ê û her wisa hawkêşeya rastehêla me x jê biçin F o x komkirinî du y jê birnî şeş yeksan e ev sifir bû. Li vêrê me got bû larê rastehêlekê dibîte çi dibîte larî me got bîte salib hawkolkê x'ê hawkolkê x'ê çend e êk e. Li ser hawkolkê yê du e îden ev e bo me çi derket larê rastehêlê bo me derket. Paşîngê deyn evê nexşehanê jî data şirawkeyn. Dibêjin f of x yeksan e êk li ser çi regê du cayê x'ê. Eva henê eger em bên regê rakeyn bêjin x wan çend e êk li ser du e. Paşîngê dîv da bên data şirawkeyn bêjin f fetha of x yeksan e. Data şirawa evî nexşey li serî jimare li xarê X tuwan êk li ser du e. Kewate divê tuwanê lêkdanî vê keyn û bi salibî dî bite salib êk li ser du. Dî gil tuwana xarê zêde keyn dî bite X tuwan çend? Sê li ser du ev e dîfê yasa me gotî. Ya da taşravê. Li vêrê eger em bên bi xwe eva hanê piçekê tertîb keyn jêrê vê êke meqlûb bi vê wergirin lêkdanî vê bikeyn dê bîte salib dê bîte e fetha of x Yeksan e bi çi? Salib êk li ser du. Eger em vê bi zivirîn nebe dubare bo regê xwe dê bîte çi? Regê du cayê x tuwan sê. Kewate li vêrê eve ê fethe bo me derket. Eger em bên dataşrawê yeksan keyne pilarî çunkî me yê gotî dataşraw di xala lêkeftî de dibîte larê lêkeftê nexşeyê di wê xalê de. Em bêjin em dibîte çi? Ê fetha of x anku ê fetha of x yeksan e pê me. Em bên data şirawa me ya nexşey çi tişte li vêrê? Salib êk li ser du regê x dibin regî ve tuwan sê yeksan e pilarî. Larî çend e salib êk li ser duê ye. Eger em bên lêkdana tîreyê çêkeyn dîbîte salib êk lêkdanî evî birêhenê dîbîte salib Dîbîte salib du regê x tuwan sê yeksan e. Eva henê jî lêkdanî vê bikeyn dî bi salibêk lêkdanî du dîbîte salib du. Ev e bo me bi vî şêweyî derket. Dem xwe ji vê salib duwê xelas keyn. Dê lêkdanî salib êk li ser duwê keyn. Salib êk li ser duwê. Eva henê hemî me lêkdan salib êk li ser duwê kir da ji vê salib duwê jî xelas bîn. Û vê jî ev e ji dê bîte yek û ev e ji dê bîte yek. Dê çi mîn te li vêrê bo me? Dê bîte regê sê ca regê du cayê x tuwan sê yeksan e bi çendê bi êkê piştî me lêkdanê salib pêk li ser duê kir. Dîv da em dê her du rexa ê tawkêşê dê du ca keyn da ev regê du cayî biçîtin me gotî du ca Dê bo me x tuwan sê yeksan bi êk derkevî. Dîv da eger em bên regê sê ca bo vê wergirîn. Dê bihayê xê bo me çi derkevît? Dê bîte x yeksan e bi êkê. Me got. Eger bo her du la em regê sêca wergirîn. Sêca dê digel regê sêca çîtin û regê êkê jî her êkê regê sêca bît yê çend ca bît êk her êkê nayête guhart. Li vêrê bo me bihayê x'ê êk derket ev ê êkê bînim keynet nexşeya xwe ya bineret da f of x'ê da dê wî de f of êk yeksan e bi çendê? Yeksan e bi êk li ser regê êkê kewate eva henê jî dê bû me çend derkevît her dê wî te êk. Eve bû me xalek derket xala me bû çê êkê bi êk. Û melariyek jî berî nûke derê xizbû larî çend bû? Êm yeksan e bi salib êk li ser du. Eve larî jî derket salib êk li ser du. Dîv da diên evê keynet kîrê da dê keynet hawkêşeya rastehêlê da y jê biçin y ya êkê yeksane m x jê biçin x a êkê. Dîv da her tişekî dayne cihê wê dîvî te y jê biçin êk yeksane pilarî salip êk li ser duwe x jê birinî çendê êkê. Evê salip êkê lêkdanî van her du ka bikeyn û duê jî lêkdanî evî lay bikeyn dîvî te du y jê birinî du yeksane salip x komkirinî êk. Evan her du ka veguhêzîne vî rexî Ji ber eksa me ya salibe da bîte mûceb li vêrî bîte mûceb eks heker hate vî rexî ev duwaya henê di wekî xwe te xwarê ev salib duwe gel vê êkê eger em bîn nevî rexî ew ji dê bîte salib êk kewate salib du salib êk dibine çend salib sê yeksan ev çend bi sifar ev e Hawkêşeya lêkeftê wê nêronkirina nexşey bo min derket x komkirin du y jê biçin sê yeksan e ev sifir. Li vêrê qutabî xweş divê eger em bîne ser rahênana 53, 54, 55. Pisyar dibêjne me wan xalan diyar bike eger lêkeftê wê nêronkirina nexşey li nikwan yê çawa bîtin yê asoy bît. Li vêrê eger lêkeftê asoy bît kewate data şirawa êkê Yeksan e pilarî, yeksan e bi sifir. Eger demê em bijîn lêkeftî asoyî bît kewate mezintirîn dîmaya xwecihî yan biçîktirîn dîmaya xwecihî rast e hêla min ya asoyî ye. Li vêrê dataşraw dibîte larî û her du dibine çend payê wana dibîte sifir. Kewate êm yeksan e pê fetha fx yeksan e bi sifir. Em bîne ser rahênana 53, 54, 55 bo şîkar kin. Rahênana 53 dibîşte me f of x yeksan e bi çi x tuwan 4 jê biçin 8 x tuwan 2 و li dîmahekê jî kom kirin çend e? Kom kirinî du e. Li vêrê me gotî data şirawa êkê dê wergirîn ê fetha û fx yeksan e bi çend data şirawa x tuwan çarê dê bîte çar x tuwan sê jê biçin du lêkdanî heşt dê bîte 16 x. Li vêrê me got eger lêkeftî asoy bît kewate data şirawa êkê yani fetha û fx yeksan e bi çi? Ev sifrê. Dê data şirawa yekê yeksan keyn ev sifrê. Demê em data şirawa yeksan keyn sifrê. Di çi min telwîrê? Dê bîte 4 x tuwan sê jê biçin 16 x we yeksan ev çendê? Ev sifrê. Elvêrê eger em hemiyê dabeşî çendê bikeyn çarê bikeyn dabeşî çarê an lêkdanî x ser çarê ev ferq nîne. Dê bîte x tuwan sê Jê birinî 4x yeksan e bi çendê bi sifir. Xekê hawbeş di navbera wan her du ka de bînîne derê dê bîte x x tuwan du jê birinî 4 yeksan e bi sifir. Elvêrî eva hanê eger em vekeyn dê bîte x carekê x jê biçin du û carekê jê x kom kirinî du yeksan e bi sifir. Kewate elvêrî carekê yan x yeksan e bi sifirê Carekê x yeksan sıfırê, carekê x yeksan e bi çendê? X yeksan e bi duê û carekê x yeksan e bi çendê? Salib du. Ev e bo bo me bihayet x'ê ji vê derketin. Dîv da da em bên xalêt xwe bîn nederê. Divan bihayet x'ê înîn keynet nav nexşeya xwe da da bo me nexşa binere da da me bihayet way derkevin û dê Bine Xalid wênê ronkirina nexşê eger lêkeft li nêkwanî asoyî bî çunkî me data ji re wergirt û yeksan kir bi sifirê. Li vêrê. Demê x sifir bîtin dê em bêjîn f of sifir. Sifirê bikeyne di vêrê de dê bîte sifir tuwan çend? Çar her sifre jê biçin. Heşt lê yekdanê sifir her sifre kewate çima li wêrê yeksane bi du derket. Eve dê bo min xalek derkevît demê bihayê x'ê çend bîtin? Sifir bît bihayê y'ê çend e? Du derket. Li vêrê eger x yeksan bît bi du, duê dê keyne et nexşa bineret de dê bo me çi derkevî? Dê bîte f of du yeksan e. Duê bikeyne di vêrê de du tuwan du efan du tuwan çare dibîte çend? Dibîte 16. Paşinkê jêbirinê heşt lêkdanî du tuwan du ku heşt lêkdanî çare. Paşinkê komkirinê çendê duê bîne xwarê eva hinê dibîte yeksan e. 16 di wekî xwe te xwarê jêbirin heşt lêkdanî vê dibîte 32 و komkirinî du salib 32 komî du dibîte salib sî komkirinî 16 di encam çend derkevît dibîte we yeksan bi salib 14. Li vêrê demê bihayê X'a min du bîtin bihayê y çend derket? Salib 14 derket. Her wisa Xuda bê xweş divî eger em bên salib duwê jî bikeynet nexşeya bineret da li vêrê çunkî tuwanê divê çawane cûtin dê bi me bihayê y her çend derkevî dê bi me salib 14 derkevît. Kewate xala vê jî dê bo min çi derkevîtin? Dê bîte salib du bi salib 14. Ev e bûn her sê xalê bo me derketîn demê lêkeftê bêne rûnkirina nexşey li nêk wan yê asoyî bît. Li vêrê eger em bêne rahênana 54ê yê da me f of x yeksan e bi x li ser x tuwan du ev nimûne li wizarî hatibûn salê diborî. Li vêrê eger em bên binivîsîn f of x yeksan bîtin x li ser x tuwan du. Li vêrê data şirawa evê nexşê xutabê xweş divî. Tiyasayê da berî nûke me gotibû eger me ev şêwazê henê hebîtin dibîte çi eva henê lêkdanî vê û tiyasayê da dibîte salib du lêkdanê yek dibîte salib du û dê kê li tuwana xarê zêde kên ew ji dê bîte x tuwan sê. Li vêrê madem ser negore li vêrê ser negore Anku dataşrawa êkê ya nexşey em neşên yeksan keyn bi sifirê. Eger qutabiyekî gotî ez dê yeksan kem bi sifirê, dê çawa yeksan ket bi sifirê dê bîştin salib du li ser x tuwan sê yeksan e bi sifir. Kewate jêrê vê êke êk lêkdanî salib du bi lêkdana tîrey dê bîte salib du yeksan e bi sifir jî lêkdanî x tuwan sê Dî min te li wêrê çend dê bîta sifir. Kewate em bêjîn salib du ne yeksan e. Eb sifirê kewate em çi bêjîn? Xal nînin. Raynana 55 ya da me f of x yeksan e x kom kirinê sin x x navbera sifirê û du payê da bîtin. Li vêrê me got eger F of x a min yeksan bît x komkirinî saynê x'ê û x a min it navbera du jimara sifrê û du payê da bîtin. Li vêrê em bên data şira û evî nexşey wergirên dê bîte fetha of x yeksan e. Data şira û x'ê dê bîte x ya saynê jî dê bîte çi? Dê bîte kosaynê. X'ê. Data şirawa êkê ya nexşey me got lêkeftê asûyê di data şirawa êkê yeksan keyn ev sifirê. Li vîr eger me kira sifir dibîte êk komkirinî kosaynê x'ê yeksan ev sifir. Êkê beyne re xeydî dibîte kosaynê x'ê yeksan ev çi salib êkê. Li vîrî di vî mawê henê de ê sifirê heta du payê. Kosaynê kî ji goşê ê dibîte salipêk, em dizanin kosaynê payê ê dibîte çend, ê dibîte salipêk. Kewate bihayê eksê ê cîma wê henê da çi derkevît? Eksê eksane bi çendî? Ê pay. Eger em bên evê bihayê henê ê bikeyne di nexşeya bineret de de bi me wayî bi derkevîtin, dê bîte f of pay yeksane C eksê dî bite pay. Kom kirinî çi? Saynê pay. Kewate f of paya min çi derket? Yeksan e. Pay dî wekî xwe te xarê. Saynê payê jî çend e? Em zanin sifir hewce naket. Em binivîsîn kewate. Xala min bo me çi derket li vêrê? Bay eksê pay y jî pay. Kewate eva henê dî bîte. Xala me eger lêkeftê ronkirina nexşeya x komkinê saynê xê yê asoyê bîtin. Qutabî xuştivî ev rûke wana me bi dîmayek têt heta wana yeka dî xwedê diyel ve bîtin.